Evro em digel cemawerê xoragirê her du qezayê Akrê û Berdereş lêre amade bûyne bo hindê em hemû bi yek deng redda zulm û zordariyê bikeyne ve em hemû bi yek deng evan hêrişêt yêt supayêt pasdarêt Îranê û û hemû dijminêt Kurdistanê rîswa bikeyn, mehkûm bikeyn û bêjîne wan ku miletê Kurd miletekê aştîxwaz e, miletekê cîrandost e. Em destê aştiyê bo hemû miletê cîhanê bi taybet miletê dewrûberî xwe dirêj keyn û daxwazê ji wa bikeyn ku bi rêka eql û mentiq teamilê bikin û va hêrişê narewa ku pasawê bê binema têne encamdan li ser Herêma Kurdistanê û bi taybet li ser Hewlêra paytext va hêrişa rabigirin çunku dijminê wa ne Kurd in, dijminê wa ne xelkê Herêma Kurdistanê ne, dijminê wa diyar in û ew baş zanin ka dijminê wa li kêrê ne heger ew hind azan e şên biçin li dijminê xwe bidin ber hindê careka dî em navê Cemawerê vê deverê cemawerê her du qezayê Akrê û Berdereş zulm û zordariyê em red keyne ve va hêrişa rîswa dikeyn û em bêjîne wa her wekû ev dirûşmê li pêşa me îrada me çiya ye bi çi hêriş û moşek û û bi gewretirîn tawan eger derheqî me bihête encamdan îrada me naşkêt û roj bi roj dê bi hêz bît û bi hundê ku ev xake û ev millet bi ser berzî û bi azadî bijîn. Belê em ev rû wekû cemawerê Akrê û Berdereş û nehiyê dewrûber em ê di xirve bî bo vê nerazîbîna hatiye kirin. Topbarana li Hevlêrê hatiye kirin bi heqîqet em ne razî ne em icizîn. Me nediya Komara Îslamî ya Îranê rastî vê qedrê li miletê Kurd ket çend neferek dixwaniye ki vebine ew bêt ev rû ke nîveka şevê di nav jinko biçûka de qesif ket. Heqîqet heqîqet me ev hizre li Îranê nedikir. Yekem dewlet ku Horukoriya me kir li serê şerê DAIŞ gotê Îran bî. Îca ev rû ke ev neheqiyet gel me kir û her rû bê di nav jinko biçûko de qesif ket heqîqet heqîqet em diîcizîn û em vê topbaranê şermizar dikin û em çi cara jî wazê li destkeftiyê di miletê Kurd û Kurdistanê û dewleta Kurdî naînîn. Em Seddamê dîktator nav neçûnye ku ev rû ke dewleteka dewrûber bi heqîqet bêt her rû nav jinko biçûko de qesif ket. Wextê cara me televîzyonek nebîn û ke me sed televîzyonê tey, me sed me sed lîwa û fewc û tiştê tey ev rû ke em tenezulê di ber kesê nakin. Bes me divê cîranê di baş bî bi heqîqet. Me nevêt em her rû berhevka Îranê bigirîn an Tirka bigirîn. Me nevêt em çi mişkîla ji bo wa çê nakin. Hudûdê di me digirtîne. Ege kesek nav me ji da bît mêvan e, Kurd e, mêvanê me ye. Yê bê sîlah e, yê bê çek e. Ma çi zerera xwe bo Îranê heye bo Dewleta ku dewrûberê me heye bi rastî rastî em diîcizîn û em bi rastî ev qesfa hatiye kirin em şermizar dikin û cihê doxê ye mo cihê şerayê te ye ke di alem dîfaê li bisilmana ket eho cihê şerê diyar e bila biçin dîfaê lê bikin mo dê bûhêne ser Hevlêrê paytextê Herêma Kurdistanê paytextê her çar parçeyê Kurdistanê ev heqîqet em diîcizîn û em her roj amade ne xwe bidene kuştin bo vê axê û bo vê milete û bo dewleta Kurdî. Wextê kêmiya boranê em nav neçûbîn. Çi tov nûke dê xwe alemek xwe cerivînît. Em nav naçîn. Xwedê em ê day. Em Kurdîn. Me ji divêt bijîn. Me ji divêt dewlet me hebîn.